Wezîrê Derve yê Amerîka ragihand ku welatê wî amade ye ku nexşeriya girêdayî bajarê Minbic cîbecî bike û diyar kir ku her du şandên Amerîkî Tirkî wê vê planê di civînekê de li Almanya guftûgo bikin. Wezîrê Derve yê Amerîka James Mattis di hevdîtineke televîzyonî de ragihand ku em amade ne ku alîkariyek leşkerî bi Tirkiye re li Minbicê dirûst bikin û bal kişand li ser civîna Wezîrê Derve yê her du welatan di hefteya borî de û got em amade ne ji bo alîkariyê û ev alîkarî dest pê dike bi naskirina cihê her yekî ji me. Mattis her wiha tekez kir ku wê civînek li Ewropayê vê hefteyê were lidarxistin û em ê nexşeriyê û çawaniya cîbecîkirina wê guftûgo bikin û da diyarkirin ku wê destpêkê hêzên xwe yên gerok li derdora Minbicê birêve bibin, piştre wê hêzên hevbeş werin dirustkirin li nava bajêr. Ji aliyê xwe ve Wezîrê Derve yê Tirkiyê ragihand ku wê çekdarên YPG û PKK ji bajarê Minbic werin derxistin bi cîbecîkirina leşkerên Amerîkî Tirkî li gorî rêkeftina Enqera û Washington. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Nûriddîn Canikli diyar kir ku derxistina çekdarên YPG ji Minbic û çavdêriya vê gavê wê ji aliyê leşkerên Tirkî Amerîkî bi hev re were dirûstkirin. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Nûriddîn Canikli diyar kir ku derxistina çekdarên YPG ji Minbic û çavdêriya vê gavê wê ji aliyê leşkerên Tirkî û Amerîkî bi hev re bin. Canikli her wiha got ku Amerîka jî piştrast e ku YPG û PYD beşek in ji pkk û ji aliyê wan ve tê rêvebirin, eger na em nedigihiştin vê lihevhatinê. Derbarê pêşeroja Minbic, Cankêlî ragihand ku ji destpêkê de nerîna wan ew bû amadekirina rêveberiyeke xwecihî ji xelkên wê li gorî xelkên bajar di destpêka şer de û tekez kir ku Tirkiye û Amerîka wê bi hev re kesên beşdar di rêveberiya bajar de destnîşan bikin. Çekdarên PYD'ê ji tabaxa sala 2016 ve bajarê Minbic kontrol kiribûn, piştî şerekî giran bi rêxistina DAIŞ'ê re ku di encama wî şerî de bi sedan ciwanên Kurd bûn qurbanî di ber vî bajarî de.